Belê ev gundê Kefirdêlê bû piştî operasyona artêşa Tirkiye û hêzên opozisyonê li dijî herêma Efrînê ev herêm bêguman kete rewşeke zehmet û aloz. Di encamê de jî şer derket, şerekî giran derket, xelk koçber bû, hejmareke mezin ji xelkê Efrînê koçberî derd û dorê bûn, piranî çûne Helebê. Ew koçber navçeyên derdora herêma xwe jî belav bûn, hinek ji wan vegeriyan we dît gelek caran rê li wan tê girtin nikarin vegerin lê beşekî ji koçberan nikarin ji ber seytereyên ku li wan deran hene biçin cihên xwe rê li wan digirin wan gulebaran dikin. Di derbarê koçberên Efrînê de hevkarê min Xalid Cemîl vîdeolek amade kiriye. Bi hev re em niha li ser vê vîdeolê temaşe dikin ka ev li ku derê hatine belavkirin, hejmara wan çi qas e, çend kampên koçberên Efrînê hene. Hejmara nişteciyên Efrînê sala 2011 nêzîkî 700 hezar kes bûn. 2011 yanî berî destpêkirina şerê navxweyî li Sûrî. Piştî krîza Sûrî ku di adara 2011 de derket nêzîkî 300 hezar koçber ji navçeyên din yên Sûrî li herêma Efrînê bicî bûn. Êdî hejmara giştî li herêma Efrînê gihîşte nêzîkî milyonek kes. Piştî êrişa Tirkiye û hêzên opozisyonê ku bîstê çileya 2018 li dijî Efrînê dest pê kir, xelkê herêma Efrînê ji cih û warên xwe koçber bûn, reviyan, reviyane navçeyên weke Şeheba, Bakurê Helebê, Nubul û Zehra, Nubul û Zehra du bajarokên ku Şîe nişînin li wê derê û çûne Til Rifat. Piraniya wan li van deran koçber bûn, belav bûn. Koçberên Efrînê li Bakurê Helebê li ser riya Mislimiyê li gundê Til Şeîrê belav bûne û piştre jî gundê El Ehsad tê ew jî li Bakurê Fafînê ye, li Hasînê hene, li Til Sosin, li Til Qerrah û Ehres heta bi Til Rifetê diçin. Her wiha wek min got li Nubul û Zehra jî li Kifîn jî li wan deran hejmareke mezin ji koçberên me yên Efrînê bicî bûne. Ji bo wan koçberan çend kamp hatine avakirin, taybet bi wan koçberan in ew kamp, kampa Fafînê heye, gelek caran em behsa wê dikin. Her wiha ew weke kampa berxwedan jî tê naskirin. 750 kon tê de hatine vedan, nêzîkî 5000 kes di nava wan konan de dimînin li wê kampa Fafînê ku jê re dibêjin kampa berxwedan. Li nava gundê Fafînê bi xwe jî nêzîkî 4000 koçberên Efrînê li wê derê bicî bûne. Li Til Rifet jî derdora 20,000 kes hene, vana nêzîkî derdora Helebê û Efrînê ne. Her wiha kampa Sosin jî heye, li wê kampa Sosin jî nêzîkî 5000 koçberên Efrînê dimînin. Kampa Hasîn jî nayê ji bîrkirin weke kampa Serdemê jî tê naskirin. Di wê kampê de jî nêzîkî 4000 koçberên Efrînê dimînin. Li gundê Ehres bi xwe jî 12,000 koçber hene. Gundê El Ehdas ê ser bi Muslimiyê ve nêzîkî 1000 koçber li wê derê bicî bûne û kampa kampeke din jî heye bi navê kampa El Qirrahê li nava di nav malên gund de jî nêzîkî 12,000 koçber hene. Reqemeke ne hindik e. Li gundê Babîs 4000 koçberên Efrînê ji ber şer ku reviyane li wê derê jî hatine bicîkirin. Du bajarokên Şîenişîn hene, yek ji wan Nubile ya din jî Zehra e. 25,000 ji tevahiya nêzîkî 150,000 koçberan li wan her du cihan dimînin li Nubil û Zehra ku Şîenişîn in tê gotin ku çekdarên Hizbullaha Lubnanê û Supa Pasdarên Îranê jî li wan her du bajarokên Şîenişîn dimînin. Navçeyên derdora Şêrewa jî li wê derê Bênê heye, ziyaret heye, li wan her du deveran jî nêzîkî 8000 koçberên Efrînê hene. Li dervayî Çiyayê Kurmên jî yani dervayî wan deverên herêma Efrînê nêzîkî 140 koçber ên xelkê Efrînê bicî bûne. Ev tabloya xelkê me yê Efrînê ku koçberî dervayî Efrînê bûne dixwazin vegerin. Gelek caran rê ji wan re tê vekirin, gelek caran rê li ber wan tê girtin, gelek caran qaçaxcî wana sû îstîmal dikin, wana îstîxlal dikin, bi pereyê gelekî zêde dibêjin em ê bi riyeke qaçax we bigihînin deverên we, kesên ku pereyên wan tune be jî li ser wan riyan perîşan dibin. Ev bû tabloya koçberên Efrînê min ji we re pêşkêş kir.